Bi hatina cejna Qurbanê liv û tevgera xelkê Kobanê di nava Sûkan da zêde dibe û xelkê bajêr pîdiviyên cejnê ji cil û bergan herwiha şîranê dikirin û bûneya cejnê jî dibe forsetek ji bo bazirganan ku alûvêra wan zêde bibe. Bazirganên Sûkê tînin ziman ku cejn ji bo wan wekî mewsimekê ye û ew amedkariya xwe berî demekê dikin ku ji bo cejnê amade bin. Û li gorî bazirganan û pîdiviyên cejnê hene û tevgera xelkê bajêr li gor salên berê rind e. Vebû xetê Başûr Kurdistanê vebû, xetê Şam vebû, xetê Mimicê, Rojava, Qamişlî û Kobanê hevra em ticaret giradî me gerek em ji wir tînin îwan gerek em vir ji wan re dişînin. Yani ticaret mabînê me de hê û şixulî jî xweş e û millet jî hîro pir gersakî pir yani millet hate ser girêt kirî, î çûne elbîsê kirin, î helwiyata xwe kirin, şekir û biskewîtê xwe kirin. Herwiha ji bo qurbanên cejnê gelek kesan dihî amade kirine û qesabên bajêr diyar dikin ku di vê cejnê da bi sedan dihî li ber destê wan in. Vî sal pir xweş e. Salê çûdî xweştir e û salê berê jî xweştir e. Dihî me îsal pir in, me meslek jî vekir, millet here mesleka şerjêkê, vay jî yardımiyeka ji millet bigirîne. Çira şara gembarî nebin, mal gembarî nebin, çarşî xwe nercê, ava ye. Hêjaya bi bîrxistinê ye ku di demhata cejnê da esayîşa Kobanî wekî her car bi erka parastinê radibe û ji bo wê jî di her kolanekê da dewriyên esayîşê cih digirin ta ku rojên cejnê bê qeza derbas bibin. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.